Nuke em ê li tîmê hewarhatina bilez 122 ji bo amadekariyên wan ka çi ne bo operasyona rizgarkirina Mîsilê ser bi Rêveberiya Giştî ya Parêzgeha Dihokê ve. Da ku ji nêzîk bizanîn amadekariyên wan çi ne, digel me de Şêrzad Necmidîn tîmlêderê hewarhatinê. Em ke tîmê hewarhatina bilez ser bi Rêveberiya Giştî ya Dihokê ya Tenduristî, em li vê re amade ne ku her rûdaneka rû did xwedê neket pêşmerge birîndar bidan evdî bid. Em li vê re destpêkê çareseriyeke wan e bo bikin û piştî hingê heke ewdî bû rawaneyî Dihokê bikin ku bo çareseriya dîtir bête kirin. Nisbet dermana wê diya me bingehê reîsiyê teyne ev e bingehekî li vêrê me yê hey, bingehekî dî me yê li Tilisqof hey, bingehekî dî jî me yê li Wankê hey. Hemî derman û pêtivî elhemdulillah yê teyn li vêrê û bo hemî tiştan bo çareserkirinê. We hevkarî anku tensîqek heye di navbera we û tîmên Em çên bêjin yên Iraqê de vêca çi encûmena Mîsil çi her cihê dî? Nexê vê vî tiştî me çi tensîq digel wan nîne. Çimkî bara pitir tîmê me teqrîben ez çên bêjim me te nêzîkî sîh tîma me yê heyîn li vê sengerê di vê van dewrûbera hemî yê tabiî rêveberiya giştî ya Dûrikê bi hewa hatine bilez. Me çend ambulansekî heyîn her sengerekî de me jimarek ambulansa hene. Di vê operasyona Mîsil de me 73 ambulans amade kirine, 73 tîm in. Her bingehekî bi deh heft tîma wê ve heta deh tîma û 12 tîma amade dibî. Dîsan me seredana tîmê berokên şerî li hêla pêşîn li mîhwerê Tilisqof kir, kanê wan çi amadekarî bo operasyona rizgarkirina Mîsil kirîne bo her birîndarek. Wekî hûn dibînin ev e cihê me ye ku me misteşfeka meydanî hevkarî li gel tîmê Kenedî me ya danay. Em mihtacî çi tiştan nabîn. Çadir jî terqîm kirîne an tilewin kirîne. Rengê sor, rengê zer, rengê ew diye her dîv hesab birîna wî ye. Yê sor meselen yê xeter e, yê dî ew diye heta cihê emeliyatê jî me ye hey. Selam Balayî, Dengê Emrîka, Mihwerê Tilisqof.